Li bajarê Bitlisê li gor hilbijartinên borî diyar ku dîsa hilbijartin dê di navbera Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP û Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê da derbas be. Dengderên Bitlisê an dê dîsa dengê xwe bidin namzetê AKP, an jî dê dengê xwe bidin Dem Partiyê û bajarvanê xwe bigorin. AKP çend roj beriya hilbijartinê li navenda Bitlisê mîtingek li dar xist. Cigirê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz beşdarê mîtingê bû û bo namzetê partiya xwe AKP yê Bitlisê Nesrullah Tangla piştgirî xwast. Eserleri ortada. Berhemê wî li holêne, kirinên wî li holêne û ji niha û şûnva projeyên wî jî hene. Wî bo we hemû got. Li hemî malên we jî belavok belav kir. Em jî wek hikûmet, rêveberiya navendî her tim li cem Nasrullah Bek, li cem bajarvaniya Bedlîsê bûn. İnşallah ev jî dê berdewam bike. Devam edeceğiz inşallah. Li ser van gotinên Yılmaz, namzetê hevbajarvanê Bitlisê yê Dem Partiyê Mehmet Nezîr Karabaş got ku bajarvaniya AKP ku wek erdhejek mezin li bajêr çêbûyî zirarek mezin daye bajêr. Anî nîvê bajêr xira kir, ew estaf bêkar man. Îro tu Bitlisê dinherî ciyek ku park ve bahçe ve tiştek usatine. İki ca kapat kiriye. Tu bir yere dinherî befrekte nikari befre rake. Nikari kreja bajêr temiz bike. Çarçebe mehene krejayı ver dikate derbas bi. Yılmaz her wiha di mîtingê da gotibû ku wan ji aliyekê ve demokrasî azadî û pêşketina gel parastiye û ji aliyê din ve jî wan xizmet bo gel kiriye. Terör nedeniyle yaylalarımız... Ji ber terorê me nikarî zozan bikarbînin. Ji ber terorê turist nehat, sermaya nehat, karmendên pispor nehatin. Ji vê rewşê lêçûna vê hemî rûniştivanê vê herêmê da. Lê niha wek berîvacî rewşeka ewlehî heye. Binêrin ji ber vê rewşa ewlehî di nav 5 salan da 17,000 kes di kompanyayên taybet da bûn xudanê kar. Lê Karabaş daneyên fermiyên saziya îstatîstika Tirkiye TÜİKê bi bir dixe ku yek ji bajarê herî bêkariyê Tirkiye Bitlis e û wiha bersivên gotinên Yılmaz da. 2016 bir da evlehiya insana tine evlehiya heremê jî tine. Ku evlehî evqas pêwîst ku ev zozan çima vadan, çima insan nayvan zozanan heyvan xwayî nakin, çima mêş xwayî nakin. Li ser gotinên her du aliyan men ji dengderên Bitlisê pirsî gelo ew dê dengê xwe bidin kîjan partiyê. Şa Müslümanî li Türkiye teneye. Yani mala me xiraf kiriye. Ji bo wî em ê bideyne Dem Partiyê. Dengê xwe dene kîjan partiyê? AK Parti. Çima AK Parti? Olsa AK Parti. Emrah xwe bidene Dem Partiyê, bidene xwe. Çima dene Dem Partiyê? Wallah gelek em evî sistemî de geçken. Li virê cî ku em li vir seylan ne tikan bû, hemî xira kirine, hemî esnavan perîşan kirine. Milatê ku hat bû mitikî hemî jî ji dervanî bû, mitikî ew zane. Askeriye bû, öğrenci bû, memur bû. Hêjeyê berxistinê ku di hilbijartinên 2019 da AKP bi 43 ji sedî deng wergirtibû û bajarvanî destxistibû. Dem Partiyê an ku HDP jî 33 ji sedî deng wergirtibû û bû partiya duyan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Bitlis.